Xwişk û birayên delal, temaşevanê qedirbilind, Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de Sûreyê Alî Îmran ayeta 85 de wiha emir dike, divê wemen yebtexî xeyrel îslamî dînen felen yuqbele minhu ve huve fîl axîretî minel xasîrîn. Ew kesên ku ji bilî Îslamê dînekî din ji xwe re qebûl bikin, bi gor wî dînê îbadet bikin an jî sîstemeka xeyrî Îslamê qebûl bikin, bi gorî wê sîstemê dewleta xwe îdare bikin, bi gorî wê sîstemê hiqûqa xwe çêkin, bi gorî wî sîstemê miletê xwe îdare bikin. Evan însanana çiqo tiştê xêrê îbadetê bikin jî li cem Xwedayê Teala qebûl nabe. Lewra wan sîstema îlahî red kiriye, lewra wan dînê Xwedayê Teala red kiriye. Wekî din baş dibin, nebaş dibin, xêra dikin, çi dikin ew dizanin, tu tiştekî qenc ji wan nayê qebûlkirin.